الغفران. أهلا يا شهر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأعطران الأسكيان على حبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تماشەڤان و گوهدارێ بوێر ئێف ئێم، سلافێن خودێ ل وە بن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ئەم ئیرۆ بۆرەنە ل گوێل بەرنامەیێ وە چروسکێن ڕۆژیێ ومضات ڕەمەضانیە و خەلەکەک نوو، مژارەکە نوو بناڤێ الإحسان. هون ل مە تەماشە دکەن سەر وشانا زندی، هون کارن دریا کۆمنتەکێرە تەعلیقەکێرە هون پرسا خوە بشێنن، ئەم کاربن بەرسڤا وە بدن، یان ژی دریا واتساپێرە سەر نمرا 093 82 80 81 4 هون کارن پرسا خوە هون بنامەکی هون رێ بکەن، ان شاء الله ئەمێ بەرسڤا وە بدن. لێ بەلێ ئانا بەری ئەم هەرنە مژارا نوو خەلەکەک نوو، ئەمێ هەرن ناڤبەرەک کورت، ئەزێ لۆ ڤەگەرم. تەماشەڤان و گوهدارێ بوێر ئێف ئێم، هون بخێر هاتن جار دی. خودێ تەعالا ڕۆژیا وە و تاعەتا وە قەبوول بکێ. ئیرۆ 27 مەها ڕەمەزانێیە، د سێ ڕۆژ مان و ڕەمەزان ئۆغرا خوە خێر دکێ، ڕەمەزانا مە ژی دچێ هن bi hin. هێڤیا مە ژ خودێ تەعالایە تەبعەن تشتێ کو ڕۆژی و تاعات و عیبادات و قیام و شەڤێ دی قیام لەیلەت القەدر بوو، خودێ تەعالا ژ مە وە تەڤدە قەبوول بکێ ان شاء الله. خود تەعالا مە بکێ ژ عوتەقائێ مەها ڕەمەزانێ. مژارە مە یا ئیرۆ سەر الإحسان. طبعا الإحسان ژ کو دێ هات؟ خودێ تەعالا د قورئانا پیرۆز دە گۆتیە إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إحسان هات ژی حەدیسا کو مە ئەم خەلەکێ مە ئێ دا ئێ چووین هەمێ سەر وێ حەدیسێ بوون، وەختێ جبریل هاتیە جەم پێخەمبەر علیه الصلاة والسلام گۆ یا رسول الله أخبرني ما الإسلام أو ما الإسلام، گۆ الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ئەڤنا الإسلام. گۆ الإيمان أخبرني عن الإيمان، گۆ الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله. ئەڤ یا دۆ. گۆ پرسا سیاش پێخەمبەر کر عليه الصلاة والسلام، گۆ أخبرني ما الإحسان، گۆ الإحسان چیە؟ الإحسان پێخەمبەر گۆتیە عليه الصلاة والسلام أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. تە عیبادەتا خودێ بکێ وەکە کەئەنو ت خودێت بینێ و تژێر عیبادەتێت بکێ و زانبە کو توینا نەبینێ ئەو تەدبینێ. ئەڤە مەعنا الإحسان. فحەدیسێ دا ئەم مە بەحسا ئەرکانێ ئیمانێ کر، مە بەحسا ئەرکانێ ئیسلامێ کر، ئیرۆ ئەم هاتن مژارە مە سەر الإحسان. فالإحسان خودێ تەعالا ئایەتەکی گەلێکی خوەشک و پیرۆز دە گۆتیە إن الله يأمر بالعدل والإحسان. مپەڤرە قارناندن عدل ژ غەیری ئیحسانە. عدل ئنو ت فەرقیتیەت نەکێ، ت زوڵمێ نەکێ، ت تەعدێ نەکێ، ئەڤ عەدلە. ئەمما الإحسان ت باش بێژی، ت باشیە و قەنجیەت بکێ، قەنجیت هەمە تشتی دا. الإحسان ئەوە کورمانجی ئەم بێژن قەنجیت هەمە تشتی دا، ئەو ئیحسانە. ف یعنی مثالا ئنسانەک مەسەلەن سێ چار زارۆکی هەنە، دڤێ عەدالەتێ بکێنە قەبیناوانە دا، ئەمما باشبووناویژ یەکیرە چێترە، یعنی ئنو ژبەر کو ئەو قەنجە بهتر ئیحسانێ بووینات کێ، بهتر قەنجێ بووینات کێ. ئەڤنا ئەڤ مەسەلە عەدل و الإحسان. فئەڤ مەسەلە یعنی عەدل و مساوات ژەڤ جودانە، مساوات غەیری عەدلە و عەدل غەیری مساواتە، یعنی كألفاظ وكمصطلحات وحتى كمعاني نا نەوەک هەڤدوویە. ئانا مەسەلەن يعني ئنو نها عەدالەت مەتلوبە، ولكن. Niha di dîn de jin û mêr û ewna di tekalîfa wana de wek hevdû ne. Ema di tiştna de nabin wek hevdû. Yanî ku em bêjin musawat el mer'a ma'a recul me me te'del pîrekê kir. Dereca pêşî me te'del lê kir. Tu em bêjin ka pîrekê wela zilam hemaltiyê dike wer tu jî kere bike hemaltiyê bike yan zilam tenekê sebbê dihildê çi amûda sebbênê kerem ke tu jî yan wer 50 kîs çemento heye derxe tabqa siya çara. Yanî pîrek mekaneta wê ji wilo bêhtir e. Pîrek melîke ye di mala xwe de. Ne ya va tişta ye ku tu rabê wê bikê we dixwazin dijminê misilmantiyê û dijminê mileta dixwazin evê cudatiyê nehêlin û bêjin pîrek jî wek zilam e û teyb me tehde li pîrekê kir heqîqeten me me tehde me li pîrekê kir wextê ku em wê bikine weke zilam ji ber ku tebîeta pîrekê xeyrî tebîeta zilam e. Yanî fîzyolojiya wê na bi xêrî fîzyolojiya zilam e. Hemû tiştî de yanî nabin wek hev yan wek hevî çênabê. Ema tiştek heye navê edalet e. Edalet metlûb e. Edalet ku her heqek her xwedî heqek di heqî bidiyê de ev edalet e. Fe el îhsan Pêxember aleyhî selatû weselam wextê jê pirsî ku mel îhsan got en te'budallahe keenneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yerak. Û Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam innallahe ketebe el îhsane ala kullî şey. Fe di vir de gotiye îhsan qencî di hemû tiştî de metlûb e. Heta dibê di vê hedîsê de gotiye fe heta ku yekî ji we peza xwe gurand bere kêrê tûçkê. Wextê ku kêr kuh bê, weke kêrekî heme tu bi sukura wê heywanê re, weke hasinekî tu bi sukurayê re bibê û bibê û bênê, tu wê biezibênê. Wê ev heywan ezibê. Fe wextê te kêra xwe tûj kir, rasen te werîd xwe dikir, rehet dibê ew heywan. Ne tu wê neezibêne. Pêxember ji ber wilo aleyhî selatu weselam dibêje, Innallahe ketebel îhsane ala kullî şey, fe îza zebiha ehadukum felyuhidde şefreteh. Bela şifra xwe, kêra xwe bere tûjkê. Ji bo xatirê wê heywanê neezibêne hema ew ê kêrê weke hasinekî bûyî bûyî çermê wê re, bûyê goştê wê re bibê û bêne wê biezibê. Ev heywan wê gelkî. Femêzê heta di heme tiştî de el îhsan metlûb e. Heta di meselê biçûçik de. Yanî di meselê heta heywaneta de, heta heşerata de. Yanî wextê ku dînê me de dibêje dexelet imraetun el nara fî hirretin. Yanî kete cehenemê de ji bo kitikek, pisîkek kira xurfekê de û derî girt. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê la at'ametha we la tereketha te'kulu min xeşaşil ard. Ne xwarinek dayê de û ne hiş derkevê ew ji xwe re herê xwarinekê li deverekê bixwe, dibê heta ku miriye fê dexelet biha nar. Û di miqabilî wê ne dibêje dexele reculun ew fî rîwayeten dexelet imraetu bexyin yanî min benî îsraîl e. Pîrekeke pîs bû haşa, pîrekek nebaşî dikir, dibê çûye carekê meyzandiye yanî haşa kûçkek Zimanê xwe li axê dixe ji têhna. Zimanê hilkişe heye ji têhna û li cem pîrekê sekiniye. Ve dibêje pîrek rabû ew pîrek peya bûye, dibê haşa ka wî çaxî digot çarox in ka çi ne wek şekalê aniha dagirtiye av û hatiye bi devê haşa kûçik vekiriye dibê feşekerallahu leha feedxelehel cenne. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam qewîtiya heywaneta jî dikir. Yanî digot hey ji wa hebin, wa neezibênin. Fe yekî ji sehaba got ya Resûlullah yanî heta heywanet jî ecir ji me re tê? Pêxember got aleyhî selatû weselam înne fî kullî kebidin retbetun ecr. Çi kezeba weke dibê heya tê de heyî, çi rihê heyî xêr tê de heye. Te qencî pê kir xêr ji te re tê. Welew welew heşerek bê. Welew heşerek bê, kurmikek bê. Heta yanî heywana ku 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 te'da wê jî hebê. Yanî mîsalen em ê bêjin li îhsan ana tûpişk, tûpişk bê, mar bê, ev heyw mişkek bê, ev hemû hatiye hedîs hatine in wana bikujin. Ji ber ku ev ne mûmît in, qatil in, ev pêvedanê wa û ledxa wa ne. Welakin Yek werê tûpişkek girtiye, werê bi meqes yan bi kêrê quziya wî jê kir, dilinkekî wî jê kir, destekî wî jê kir. Yan ew bi agir ser pê xist ji bo çi? Wî bikuje û xelas. Yanî çima tê wê heywanê biezbênê? Welew dar e, welew welew te'da wê heye. Neezbêne. Xelas bikuje, emrê me hatiye bi kuştina wî em ê em ê em ê bikujin. Ji ber ku te'da wê heye, tûpişk qatil e, mar wilo. Heywanetên dî hatine mişk gelek te'da wê heye. Bikuje, welakin çi? Wê neezbêne. Fe el îhsan metlûb e heta tu bi dijminê xwe re bê divê te îhsan li cem te hebê. Tu tu pê re tu muwaciha wî dikê ji ber wilo yanî got meselek kurmancî heye dibêje dibê dibê dijminekî biaqil çêtir e ji dostekî ehmeq. Yanî dijminê te wextê ku biaqil bê yanî tê pê re qenc be. Çêtir e ji wî dostê te ew ê ku ehmeq haşa ku qenciyê û neqedirênê. Fe yanî em karin bêjin mana el îhsan weke em kurmancî em bê qencî ye. Fe qencî çawa di zimanê erebî de el îhsan pêxember gotiye aleyhî selat we selam înnallaha ketebe el îhsane ala kullî şey miqabilî wê em bêjin mana wê ino Xwedê Teala qencî ser heme tiştî nivîsandiye. Di heme tiştî de divê tu qenciyê bikî. Qencî ji te hat tê bikî. Qencî ji te nehat xirabiyê neke. Ebeden ev e. Mesela dînê me ev e. Xwedê Teala dibêje di mesela îhsan de dibê hel cezaul îhsanî illel îhsan. Di Sûret Rehman de gotiye hel cezaul îhsanî illel îhsan. Yanî gelo cezaa qenciyê ne gerek qencî bê. Yekî qencî bi te kir, tê ne xirabiyê lê vegerênê. Heta wilo jî, gotiye heta ew însanê ku xirabiyê jî bi te bike, yanî Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam di hedîsekê de gotiye leysel wasilu bil mukafi. Wasil ew ê ku siletê bi rehîmê xwe, bi ehlê xwe re dike. Heger werine bi ser min de ez ê çime bi ser we de. Heger ziyaretan bikin, silafê li min bikin ez ê silafê li we bikim. Heger qencîk min kirin ez ê qencîkê bi we kim. Ev na nebû qencî birayê min, ev na ev na nebû wasil. Ev mukafee ye. Tu deynekî tu divegerênê, deynek li ser te ye tu wî deynî divegerênê. Emma go el wasil kî ye? Go men îza qeta'ahu nnas wasalahum. Wextê ku xelk xwe ji te qut kin, te herê bi ser wa de. Ha ev e ê wasil. Ev e el-îhsan di vir de ye. Di elaqatê îctîmaî de ana wê bi me re werê. Fe el-îhsan qencî ye. Û ê me dînê me hemî dînê qenciyê ye. Însaniyet eger dîn xeyrî dîn jî însaniyeta yanî mirovantî ser merov ferz dike ino însan qenc be. Fe el-îhsan ew tarîfekî dê gotine îtqanul amelî fî kullî şey. Yanî te karek kir îhsan tê de çi ye? Ino te Di wî karî de îtqanê bikî û tu bibê serî û bi rengekî xweşik û hêja. Fe tu tu cuhdê xwe bikê ku te weke dibê ala ekmel wecih tu wî tu wî karî tu pêk bênê ev e îhsan. Fe însan karê qenciyê bikî welakin wextê ku bi qenciyê bifikirê. Wextê ku yanî tefkîra wî tefkîra qenciyê bê, karê qenciyê bikê welew çilo bê. Emma yanî mişkila gelek e ino daîmen bi tiştên xirab difikirin. Daîmen bi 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 nazira reş li tişta dimeyzênin. Fe ji ber wilo dikevin şaşîtiye de û ji riya qenciyê derdikevin. Çîrokekî xweş dibê carekî di do birayê hev bûn, baxçekî bavê wa hebû, piştî bavê wa mir Baxçe xwe leva kirin. Çemek hebû di neqebîna erdê wa de dihat û yanî baxçê wana û weke dibê gulîstanek ha çi ye bustan e dibê hingî dar tê de hebûn fêkî dibê çemek di nava erdê wa re rabû got got gotin hevdû got ev çem hed neqebîna min û te de û ez û te min jev qut. Heta biray biray dibê birakî birayê mezin dibê çû yek anî gotiye de got tê ji min re dîwarekî di neqebîna min û rexê birayê min de tê dîwarekî lê bikê ku ez nema çavê min bar digirê ez li birayê xwe ez bibînim û ez ê çim beledekî dî heta demekî ez ê vegerim. Dibê çûye Piştî fetrekê hatiye, dibê ew ê amil dêla ku dîwarekî avakê neqebîna wî birayî çi kir, rabû pirek çêkir, cisrek. Ser wî çemî re çêkir, ji aliyê wî diçê aliyê birayê wî ne. Dibê birayê wî yê dî ê jê biçûktir, got wellahî wa birayê min amilek girtiye û çeme yanî cisrek ji min û xwe re çêkiriye, neqebîna min û xwe de çêkiriye. Yanî ez herme birexê wî de, ew were birexê min de, karê şolê min kete aliyê wî de yanî wî kete aliyê min de, bi Xwedê birayê min ji min çêtir e. Divê rabû wextê ku birayî hat, Elesas dîwarekî bibînê, ji dêla dîwar meyzand wa cisrek heye. Rabû çû ser cisre de meyze ev çi cisr e? Gote amil bêje. Got wextê vice birayê wî dît, dît bi ser cisr de tê û ew demek bû birayê xwe nedîtibû, dibê wela wa birayê min hat û ji min meztir e, bi Xwedê berî ew berê aliyê min, ez ê çime aliyê wî û ez ê silafê lê kim û ez ê weke dibê îtîzarê jê bixwazim. Fe dibê wextê ku dîtiye birayî bi ser, ew jî çûye bi ser de xwe havêtine hevdu. Lê birayê mezin me ecêmay got ey amil, got min te anîbûyî tu çi bikî û te çi kir? Digot, got em muhimma me di heyatê de ev meseleke yanî êno daîmen em cisûrê tewasulê çêbikin. Em qenciyê bi hevdû bikin. Em ne qutbûnê û em dîwara neqebîna xwe de ava bikin. Fedaîmen însan tefkîra wî ser gerek ser qenciyê bê. Îslam îzen avaye ser sê tişta. Dînê me avaye ser sê tişta. Yek jê el-îslam, yek jê el-îman û yek jê el-îhsan. Îslam û îman ku hebe îhsan nebe yanî qencî nebe wellahî ne îslama te û ne îmana te feydê didê te. Divê tê bi xelkê re qencî, divê qenciya te hebe. Ez ê çi bikim wextê ku muameleya te bi cîranê te re nexweş e, muameleya te bi dê û bavê te re nexweş e, muameleya te bi xelkê re nexweş e û tu tu herê tu li mêja bikê û tu dîn ji hev cuda nabe. Dîn kutlek e, dîn mutekamil e. Em hemû kêmayê me hene. Em hemû kullu bnî ademe xetta we xeyrul xettaîne tewabûn. Welakin heta ji me were Ev dînê me, ev rojiya îro em bi rojiyê ne meha Remezanê divê berê me bidê qenciyê. Ema wek pêxember gotiye eleyhî selat we selam, Rubbe saîmin leyse lehu min siyamihî ille cû'u wel ataş. Kesin hene rojî digirin welakin feyda we çi ye ji rojiya we bes tîp dibin û birçî dibin. Bes ji te'bê pê ve tiştek li wan nahesilê. Fe we rubbe qaîmin leyse lehu min qiyamihî ille seher we te'b. Bi şev seherê seba xelkê dike û di civatê xîbetê de ye û nemîmê û gotinê xirab dibêje an tiştê xirab bike îden te tiştek te ji sehra xwe te fêm nekir îlla îlla te'b û seher. Teyb baş e me mana îhsan fêm kir ew qencî ye û weke dibê de yanî edilê Quranê û ehadîsa û dîn de mekaneta yanî îhsanê gelekî li cem Xwedê bilind e. Yanî dibêjin wilo wilo çîroke wilo terîf û kin. Dibê carekê yek çû malayekî alim Yekî ummî bû û ê alem wî nas dike ummî ye. Yanî ne nizanê ne bixwênê û ne ne binivîsênê. Dibê wilo meyzand wextê rûnişt wilo li mekteba wî meyzand xurfa wî tije kitêb bûn. Ew dîwarê xurfa wî hemû kitêb bûn. Dib rabû ê ummî gote ê ê alim got ana ez zanim ev qa kitêbê te çi dibêj. Got ê alim got yanî zanê ummî ye got kitê çi dibêjin ev qa kitêb. Ka bêje kerem ke. Got ev qa kitêbê te dibêjin dibê zilamekî qenc be. Ê alim got, got wellahî xeberê te ye. Wellahî ev qa kitêb ku mero nekine zilamekî qenc Xwedê ev ke weke pêxember Xwedê Xwedê Teala gotiye Meselul lezîne hummilut tewrate thumme lem yehmilûha kemeselil hîmarî yehmîlu esfara. Weke haşa kerek di pişt ser pişta wî dagirê kitêb. Çi feydayî jê heye? Ji xeyrê di bin de teebê ema ti feyda ker ji wa kitêba nîne. Wellahî ku ev qa kitêb mero nekin zilamkî qenc wellahî ne ji tiştekî re ye. Wellahî çî te hebê, malê te malê Qarûnî bê, malê dinyayê bê. Ku te ku tu ne zilamkî qenc bê, bûye bwa pera û tu qenciyê bwa pera bikê, bi Xwedê ew qa ew qa malê te feydê nadê te. Wellahî ew qa malê te ne ji tiştekî re ye. Wellahî ku tu bikevê cihê mesûliyetekê de û tu wî wî cihê mesûliyetê ku tu nesixurênê ji xizmeta muhtaca û kesê bi hacetî te bibê û tu arîkariya miletê xwe bikê, wellahî ew mensibê te ne ji tiştekî re ye û tu ne tiştekî jî. Tu çiqa xwe mezin bikê, wextê ku çi tiştê ku Xwedê bidê me ro ku tu qenciyê pê nekê ne ji tiştekî re ye. Fe îzen enwaê qenciyê çi ne? Enwaê qenciyê gelek in. Em yanî me got îhsan yanî bi mana qencî. Enwaê îhsanê çi ne? Enwaê îhsanê di hemû tiştî de. Mana me got pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Înnallaha ketebel îhsane ala kullî şey. Di çi de? Yanî ensan mesela dê û bava de. Xwedê Teala gotiye, We'budullaha we la tuşrîkû bihî şey'en we bil walîdeynî îhsana. Îhsan bi dê û bav. Xwedê Teala di ayeta dî de gotiye, Ve qada rabbuke ella te'budu illa iyyah ve bil walideynî îhsana. Dîsa heta ku dê û bavê te dînê me de ku ne misilman bin ne ji dînê te bin divê tu qenciyê bi we bikî. Xwedê Teala gotiye, Ve in cahedake ala en tuşrike billahi ma leyse leke bihi ilmun fela tuti'huma. Biya wan neke la ta'ate li mexluq fi ma'siyetil xaliq. Welakin çi gotiye? Ve in cahedake ala en tuşrike billahi ma leyse leke bihi ilmun fela tuti'huma ve sahibhuma fid-dunya ma'rufa. Lê berê li dinyayê bi we re bere dostaniya te bi we re bi qencî bê. Xirabiyê bi wan neke. Welew kafir e ji bijî. Kafir bê divê te divê tu ji war divê tu ji war qenc bê. Ji heq yanî heqê wî ê dê û bav dê û dê û bav li kura te de heye heqê wan e. Ji heqê wa tu biyê îhsan bi wan e El-birr bihima ta'atehuma, tu biya wa bikê, tu tiştê ku pê biêşihin tu nebêjê û tu nekê, weke Xwedê Teala gotiye, Wela tequl lehuma uff, uff, yanî uff çiqa biçûçik e, yanî gotiye ku li te bixin nebê uff, ku tu bê uff wê dilê wa biêşê. Fe nebêje uff. Yanî li çi dereceyê mêzê dînê me yanî tevî nîzam di heyatê de yanî emrê qenciyê xaseten eqreb nas ji te re ê herî nêzîk ê yanî yek hat cem pêxember eleyhî selatu weselam got min yanî ê ku herî ez qenciyê bi wa bikim kê got dê û bavê te ummuke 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 thumme ebak qenciyê bi wana bike. Fe te ji war dua bikî heta piştî mirina we heqê we xelas nabe. Ne wela in wela ez wela ez bi wa ve bûm û min xizmeta we kir û me ew birin cem textora û heta wefat kirin jî ne li vir xelas nebû heqê dê û bava. Ew yek hat cem pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlullah got me heqê dê û bavê min tiştek sikura min de maye piştî wefata we got belê. Got çi ye? Got yek jê ziyaretu qebrihîma here di ser tirba wan e. Ji war dua bike. We dua lehuma, tu ji war dua bikî. We siletu rahîmihima ew siletu sedîqeyhima, tu herê bi ser wela vê eydê wela va dostekî bavê min li filan gundî hebû, wela ez ê çime bi ser de, ez ê çime eyda wî silafekê lê kim. Wela cîraneke me hebû ala tûl hevala diyan bû, dosta diyan bû. Ez ê qenciyê pê bikim. Wela ez ji sûkê hatim min marûkek aniye, bi Xwedê ev jî xaltîka min e, ew jî hevala diyan bû. Bi Xwedê ez ê dilê xweş kim. Tiştekî welew piçûçik bê jî. Fe qencî ev e gelî temaşevan, gelî guhdar e. Xwedê Teala yanî wextê ku got weqeda rabbuke ella te'bude illa iyyahu we bilwalideyni ihsana imma yeblugenne indeke elkibara ehaduhuma ew kilahuma fela tequl lehuma uffin we la tenherhuma we qul lehuma qewlen kerîma wexfid lehuma cenahe zulli minel-rehme we qul rabbi irhamhuma kema rabbeyanî sagîra. Xwedê Teala gotiye weqeda rabbuke ella te'bude illa iyyah we bilwalideyni ihsana we zîl qurba Qencî bi ehla, bi nasê te, wel yetama, sêwî, wel mesakîn, mesakîn ê bi hacet bê, we qûlû linnasî husna. Heta ku tu nikaribê tu qenciyê jî bikê, bere gotina te bi ware nerm bê, xweş bê, dilê wa xweş bike welew ne bi pera jî bê. Innekum len tese'un nase bi emwalikum fese'uhum bi exlaqikum. Bi exlaqê xwe, bi qenciya xwe xwe ferz bike. Îhsan di eleqatê îctîmaî timamî de metlûb e. Îhsan bi pîrekê re, te eqreb nas îro ji zilam re pîreka wî ye. Fe pêxember çi digot aleyhî selat weselam? Digot xeyrukum xeyrukum li ehlîhî we ene xeyrukum li ehlî. Pêxember digot aleyhî selat weselam istewsû bin nîsaî xeyra. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, dibêjin pêxember aleyhî selam kane fî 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 mihnetî ehlîhî, xizmeta mala xwe dikir. Yanî ne kêmayî ye, ne eyb e te xizmeta mala xwe bikê, xizmeta ehlê xwe bikê, te erîkariya wa bikê. Ya duduwa el-îhsan bi cîran e. Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir felyuhsin ila carih. Yanî car car enwa in. Dibe ulema dibêjin dibe sê enwaê cîrana hene. Dibe cîranek heye heqekî wî di sukura te de heye. Û cîranek heye de heqê wî di sukura te de hene. Û cîranek heye sê heqê wî di sukura te de hene. Ew cîranê ku heqekî wî di sukura te de heye ne misilman e û ne ehlê te ye. Lê belê cîran e bes. Ev ne heqê cîrantiyê heqekî wî di sukura te de heye. Divê tu bi heqî rabê. Ê di heqê wî di sukura te de heye. Cîranê te ye û misilman e bes ne ehlê te ye. Fe heqê cîrantiyê jî di sukura te de heye û heqê misilmantiyê jî di sukura te de heye. A sisiya dibê ew ew heqê cîrantiyê û heqê misilmantiyê û heqê ehlîtiyê. Ehlê te ye û misilman e û cîranê te ye. Sê heqî di sukura te de hene. Fe her îslamê her tiştek heqê wê dayê de. Îhsan di di kar de. Tu tu karekî dikê, tu muwezif î, tu mielimê kahrebayî, tu mielim necar î, tu mielimê çi bê. Ey mihnet Xwedê Teala ketebel îhsane innallaha ketebel îhsane ala kulli şey. Îhsana te di vir de çi ye? Di karê te de. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam innallaha yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqineh. Te îtqan kir şixulê xwe ev e îhsan. Îhsan di di îbadata de jî di heqê Xwedê Teala de îhsan di new in di îbadata de. Weke Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, En te'budallahe keenneke terah fe in lem tekun terah fe ennehu yerak. Ev yek, yanî en te'budallahe keenneke terah. Ya di duwa, En te'budallahe we li'ennehu yerak. Te ji tu muraqeba Xwedê Teala tu bihsê û tu kar bikê weke enno tu pê dihsê enno Xwedê Teala ana yanî em meselen di cihekî kar de bê meselen kamîratê muraqeba hebin. Umal weqt nadeyênin heneka û li pev re naleyzin ji ber ku muraqeba we ser we ana heye. Fe însan divê wilo bi muraqeba Xwedê Teala Bihsihî. Heta yanî tu ketî nîqaşê de û cîdalê de heta ê muxtelif bê bi te re, heta misilman ne misilman bê jî tê yanî dînê me gotiye bere gotina te pê re xweş bê. Wecadilhum billetî hiye ehsen. Wecadilhum billetî hiye ehsen. Nizanim pirsin heger hebin beriya em xeleka xwe bi dawî bikin. Belê li vir pirsek dibêje dibê wextê însanek suretê însanekî ew însanekê wê bisewirênê û bê bê ku ilmê wî ne û suwerê wî bineşirênê ser va wesail tewasul îctîmaî weke ku dayê xuya kirin en tuwezea suret û elmuhim bi çi şeklî mabê qet'an çênabê. Qet'an xaseten suretê pîreka ê zilama çênabê tu bineşirênê û tu biwez'ênê bê izna wî na. Fe çawa pîrek bê, pîrek yanî weke tu bê namûsa, şerefa, tu rabê suretê wê na, xaseten ev wesailên xebîs gelekî derketine, wesailê şeytanî yanî mesailê ev ev istina zeka el istinaî ew meselê montaj û deblecê deng û madeng yanî bixin ino keeno filan kes ew bi xwe ye yanî ev ev umûr qet'en dînê me de çê nabin û ew însan wê muhasebe bibê roja qiyametê li cem Xwedê Teala ser ew karê nebaş ku kir. Yek dibêje şqed kefara illî ma samû. Teban heger li Sûrî bê, li welat bê yan ji deh heta 15 hezar heseb haleta wî na wextê feqîr bê deh in, wextê ku baş bê wed'î wî na 15, wextê ku li Ewropa wa de bê yanî nêzîka heşt heşt euro belkî heta deh deh euro. Ji ber ku fitra 12 ye yanî eva dî heşt înşallah yanî yek herê met'emekî wecba însanekî bixwaze çi dikelifê li cem we hûn ê wê naderxin. Heft euro ne heşt euro ne ew kefara wê ne tu nexwazê pera derxê tê xwarinê derxê însan ne feqîr bin dora te bin tê wecba însanek têr jê têr bixwe tê derxê ji wana re û Xwedê Teala înşallah qebûl dike ji ber ku wel esl we ale lezîne yutîqûnehu fidyetun Ta'amu miskîn. Em hatine dawiya xeleka xwe îro, hûn bimên di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.